Îranî li kempa xwe ya veder hewar dikir û digote serbazên Iraqê yê nobedar mirovkuj. Dibêjin ev e wêneyên wan kesan e ku li hêrişa li ser kempa Eşref ya Mucahidînê Xelq li bakûra rojhilata Bexda bi destê Iraqîya hatibûne kuştin. Ev e bi dehan sal e ku ev komeleya li Iraqê, ew ê ku li şerê Îranê û Iraqê li sala 1980an Seddam Hisênî hewand bûn. Lê li roja piştî wê hêrişa ku dibêjin hatibû kirin, rojnamevanê ku çûbûne seredana hindek rexên kempê tiştekî wisa nedît. Peyvdarê Wezareta Berevanî ya Iraqê Muhammed El Eskerî got, Hêzên parastinê bo şerî neçûbûn, lê gef û bêrêzî li wan hate kirin. Hedete hunake tecawuz kebîr. Xelkê li kampê dijî qanûnê reftar kir, her wekû li Iraqê nebûn û her wekû qanûna Iraqê ji wan nagirit. Bi diristî diyar nîne ka çi bûye, lê Mucahidînê Xelq vîdeoyek belav kir ku li dîv gotina wan kuştina bi komal ya Akinciyê di kampa Eşref bi destê hêzên Iraqî nîşa det. Dengê Amerîka neşê di bi rengekê serbixwe naveroka wê vîdeoyê piştrast biket ku li ser YouTube hatibû danan û li konferanseka vê dûmahiya wê komalê li Washington ku jimareka kesayetiyê siyasî di navdar pişikdarî kir ji wan fermandarê û berbijarê serokatî yê berê yê Demokrat Howard Dean. Ev e mesela kuştinê ye, mesela cinosaydê ye û bo hêzêt Emerîkî ku çend kîlometran wêvetir rawestiyabûn berê xwe bidenê ev vedibîtin tiştekî xelet e û ez daxwazê ji serokê Emerîka dikim ku her noke vê çendê rawestînit. Endamên Mucahidînên Xelq li sala 2003 piştî dagirkirina Iraqê ji layê hêzê bi rêberiya Amerîka ve li jêr parastina hêzên Amerîkî xwe dana dest û çekên xwe danan. Lê li sala 2009ê leşkerê Amerîkî kontrola wê kempê da destê hikûmeta Iraqê. Ev e bo egera alozbûna endamên Mucahidînên Xelq û piştevanên wan yên ku gelek caran bo diyarkirina alozbûna xwe li ser cadê paytextê Ewropa xwenîşandan kir. Komela Mucahidên Xelq ku li nîveka salê 1960 ji layê xwînkarê Îranî ve hate damezrandin, komeleka têkeleş Markisiya bigire heta digehîte çepgir û Îslamiyan. Li destpêkê wan şerê Şahê Hingî Şah Muhammed Riza Pehlewî kir û piştî şoreşa Îslamî li sala 79ê wan xwe da digel desthelatdaretniyê di welatî. Li dîvgotina Wezareta Derve ya Amerîka Mucahidînên Xelq berî şoreşê dest hebû li kuştina bi kêmî şeş serbaz û karmendên Amerîkî li Îranê û dest hebû li dagirkirina balêzxana Amerîkî û girtina dîplomatên Amerîkî wekû rehîn. Wezareta Derve ew koman li sala 1990 kire di lîsteya terorîstên biyanî de û heta ev roj jî di wê lîstê de ye. Endam û piştevanên wê komalê li Ewropa di belave ne, bi taybet li Fransa, ku rêberên wan yê serekî wekû Meryem Recevî dijît. Ew dibêjin armanca wan ew e ku rejîma Îslamî laden û li şîna wê hikûmeteka demokrat ya Elmanî danin. Ew xwe bi şervanên azadiyê dene nasîn. Lê Mesûd û Ene Xwedabendê dibêjin endam di wê komalê heke her tiştek bin lê ne demokrat in. Ew her du berê endam di Mucahidînê Xelq bûn tayê Brîtanya û noke li wî welatî dijîn. Ez ji wan mabûme heybetî ji ber ku ew gelek bi qeyd û şert bûn. Em dibêjin ew endameka pile nizm bû û Mesûd endamekî pile bilind. Lê ew her du ji wê komalê dilsar bûbûn. Gelek pê neçû ku bo me diyar bû ku mejiyê me hatibû şiştin. Ku eve jî gelek tiştekê xeter e. Her çende gelek rexne li têne girtin lê wê komalê piştevanê xwe hene. Wan dost û heval li Washington yê heyn wekû karibidestê mezin yê berê li rêveberiya serok George W. Bush. Bêguman dê alîkariyê biketin Mucahidînê Xelq her hestiyek bid di gewriya Îranê de û dijî wê rejîmê bid. Min rêzê bo jinên li kempa Eşref. Dana Perino endam e li Desteya Rêveberiya Ragihandina Amerîkî ku êk ji wan dengê Amerîka ye. Vê dûmahiyê li kombûnekê li ser têkiliyên Îran û Iraqê pişikdarî kir. Ev rêxistiye gelek dişid rûyê xwe bi gort heta hege wesa jî nebid. Şerrizayê Rojhilata Nêzîk Patrick Clawson dibêjit Komela Mucahidên Xelq dizane çawa dengê xwe bigehînte karbidestê Washington. Wan weka bizaveke demokratîk li Îranê xwe daye naskirin ku gelek xelkê seranserî cîhanê û li Amerîka piştevaniya bizava demokratîk ya Îranê dikin. Vê dûmahiyê endamê Mucahidînê Xelq û piştevanê wan li cadeyan xwînşadan kir, di navê wê komelê li lîstên terorîstan yê di hikûmetê bêne derêxistin. Gelek ji qanûndaneran li Amerîka gelek caran ji Wezareta Derve û Wezîra Derve Clinton xastiye navê wê komelê ji wê lîstê derêxin. The name from the list. Serê vê salê Wezîra Derve Hillary Clinton got, Nêzîk e biryarek bête dan. Prose berdewam e, ev e pirseke ku gelek giring e hizra xwe tê de bikin û pêdaçûnê pê de bikin. We her gava em bişên di biryarekê deyn. Komela Mucahidên Xelq berî pitê ji 10 salan gotibû ku dijî tund û tîjiyê ye. Lê gelek şareza dibêjin reng e ev komel êdî komeleka terorîstî nebit, lê Îranî yê pêşkeftîxwaz ji wan netirazî ne. Rojnamevan Garth Porter dibêjit. Yek ji laperê dîroka Mucahidînê Xelq ku bo wan bi zehmet e ji dîroka xwe rakin demê şerê Iraq û Îranê bû, lê Iraqê dijiyan û ji aliyê Saddam Husênî ve dihatine bikarînan. Xelkê bîr û boçûnê cuda li ser Mucahidînê Xelq hene ku Kempa Eşraf ku wextekê bingehekê bihêzê siyasî bû bo Saddam Husênî, noke pitir wêya diyar e ku cihê bêzariyê ye bo hikûmeta Iraqê. Noke hikûmeta Iraqê dibêjit Kempa Eşraf her li bin serdariya Iraqê ye û her wisa dibêjit dê mafê mirovan yê akinciyê wê kempê parêzit. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.